Sûcekî ku laşê mirovan jê gurzî digire li Efrînê rû dide. Tawanên di ser zagonan re ku rûmeta mirovan bin ax dikin, bê cezakirin diqewimin. Di rojên Cejna Qurbanê de peyayekî komika El Hemzat a girêdayî Tirkiyaya dagirker davêje ser gundê Coqê yê Efrînê. Nijdevanê bi navê Mihemed Cuma Zarokeke 13 salî direvîne cihekî vala û li wir bi zorê destdirêjiyê lê dike. Piştre bê şerm û fedî wê zarokê li malbata wê vedigerîne û direve Cindirêsê. Bavê wê zarokê yê 93 salî kor e û dayika wê jî nexweş e û li erdê ye. Li gor agahiyan ew tawankarê han hîna serbest berdayiye. Ev ne cara yekê ye. Komikên opozisyona Sûriyayî ji meha Gulanê de destdirêjî li sê zarokan kirine û bê cezakirin filitîne.